Ez Abdurrahman Hesen Muhammed em xelkê Batîfan em eşîra Guliya sala 1952 ez ê çûm xwendina xwe ya seretayî min a li Batîfê xelas kir heta 59 59 ez ê bîm sefa yekê mutewesitê her 59 ez ê bîm hizbî heta ku şoreşê dest pê kirî wextê şoreşê dest pê kirî Min ji viyan ez iltihaq bêm hatim Batîfê gehiştime şoreşê. Piştî em hatin gehiştin şoreşê ku xizmeta vî miletê em bikîn sala 1963 ez ê bîm katibê reîs qolekî Elî Hecî Eslan Dêmkî em ê çûn Hêsê. 4-5 heyva min mayîn li wîrê. Piştî hingê em ê hatîn mal. Bî sala 1966 66ê Çiyayê Metînî Çiyayê Metînî wextê bî şer şerekî mezin hat li kurê Îsê Siyarî li wêrê navê Mihemed bî şehîd bî Haşimê Mêrozî birîndar bî pê wî Teter yekî digotine Teter Miho Çonikî bî bêxebarî bî şehîd bî. Sala 1969 ez ê çûm Gilale çûm dewra muellima bû mamostayê. Mamostayê wextê em texerij bîn hatîn ve ewil teyîna min ez kirim muellim li gundê Sinatê. Gundê Sinatê ez ê man wêrê heta beyana 11 aderê sala heftê. Sala heftê wextê beyana 11 adarê da tabi em hingê em muellimê şoreşa Eylûlê bîn. Min xizmeta şûrê îdareyê kirî wek rêveberê pêşkeftî wek wekîl bidî nahiye. Wextê nahiya Batîfa vebî, disa gazî min kirin ez her katibî min li derkarê û wekîl jî bîm. Gazî min kirin got tu dê Batîfê li gel Seydayê Sadiq dewamê kê. Ço teyînayî û cidiyet enda karê îdarî tu nîşa bidê. Carekê ez zivrî min ji Batîfa çom derkarê. Her min wekaleta nahiyê dest min dabî. Piştî rixandina Be'sî ya wekalet dest min dabî. Heta Mihemed Hesen Xeyat teyîn kirin li derkarê. Piştî min gel 38 midîra şol kirî, min çi ca îcaze û yê fermî min netwergirtin ku ta ez bişim xizmeta miletê xwe bike.